Edên giran buha em spasek germ diyarî we dikin ser vê taba ku we kişand û hatin ser goristana mamosta Ednan. Yek ji karmendê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bû. Yek ji wan kesê ku jiyana xwe terixandibû ji bo pirsgirêka gelê Kurd. Em soz û peyman didin hevalê xwe Ednan ku em ê li ser vê rêbazê bimînin û em ê vê rêbazê biparêzin. Hevalê Ednan wek teyrekî baz ji nav me bar kir û giya hevalê xwe Mihemed Emîn Ebbas. Yek ji wan hevalê ku ew jî karmendekî bilind bû Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya. Bi hev re berê xwe bidin îro cenabê Serok Barzanî Nemir li bihişta rengîn hêviyê min tê ev in. Gelî bira îro miletê Kurd yek ji wan kesê hêja yek ji wan karmendê ku jiyana xwe terixandibû ji bo gelê Kurd îro ji nav me bar kir. Em bi hêvîne em soz û peyman bidin li ser vê goristanê ku em ê vê rêbazê biparêzin û hetanî çi kesê ku madam miletê Kurd Mehrûm ji mafê xwe bera Ereb û Tirk û Firs nebînin ku em ê bihêlin istiqrar di mentiqê keve hetanî gelê Kurd negê mafê xwe. Em miletekî li ser xaka xwe nî dîrokî ne. Îro miletê Kurd mehrûm ji hemû xeyratê xwe. Îro dijmin di xeyratê miletê Kurd de xêr û xweşiya xwe wê ew dixwe. Çi Tirk, çi Ereb, çi Firs. Û em jî ser vê rêbazê em ê bimînin. Hetanî miletê Kurd negê mafê xwe. Em tu cara ji dû vê rêbaza xwe venagerin. Hêviyê me di wekişa de hûn jêr vê taba xwe lê helal bikin. Ev taba ku we dît û hatin heta ser goristanê hûn taba xwe lê helal bikin û hêviyê me ku em karibin vê rêbaza xwe biparêzin û em karibin bihêlin miletê Kurd bigê mafê xwe. Û em dibêjin belekî tiştê gelek çûyî tiştê hindik mayî ev miletaya illeh bigê mafê xwe madem got heq namre madem got bi dû wê nade daxwaz heye. Ez bi hêvî me çi kesê Kurd ibretekê bibîne got hetanî yek jê taliya jiyana xwe ji bo pirsgirêka xwe ji bo pirsgirêka miletê Kurd ji dû robaz ji bo dû mafê xwe venagerin. Evaya nîşaneke ku em mileta ya tu cara wê qebûl neke ku bimînê bindest û em miletekî bê xwedî ne. Keskî me tune ye ku em pişta hev negirin, em li hev nemqate bin, em hij hev nekin, em xêratê hevdû li hevdû par nekin. Bila kesek nefikire ku miletê Kurd wê dij daxwaza xwe berde û ez dîsî bêvî me spasiyek zor ji we tevda re ev taba ku we kêşandin heta ser goristana mamosta Ednan Beşîr ez bi hêvî me hûn lê helal bikin û saeta we tevda ji me re xweş.